Belê li dor vî babetî mijara ku zêdebûna ya taya xwînberbûnê me mêvaneke ew jî Profesor Doktor Hîşam Yûsif pisporê nexweşiyên vegir û vayrosan tu gelekî bi xêr hatî doktor. Destpêkê cejna te pîroz bitin. Em ê ji wan amar û jimarên Wezîrê Tenduristiyê ragihandîn ku pênc halet giyan li destan û 12 jî ku tomarkiraw in piştrastkiraw in û 25 jî guman lê kirî. Ev jimare û ev amare asayî ne yan metirsîdar in? Belê, cejna Qurbanê li we hemiya pîroz bit û li Kurd û Kurdistanê pîroz bit û li hemû misilmana li cîhanê pîroz bitin. Rastî xala serekî em sopasiya Wezareta Saxlemiyê dikin, xwedî cenabê Wezîrê Saxlemiyê bo van rênmayên her berdewam belav dikit û hişdariyê dite xelkê me. Her wisa em sopasiya kenalê we taybet dikin, Kenalê Kurdistan 24, çû behreke mezinê hey di van rênmayan têne belavkirinê dijî belavbûna vê petaya kujek. Du xalê di girîngî min ê tayên min divêt ez bêjim, me devêt em biçîne di babetê ku ev peta henê kengê hatiye û kengê belav bûye û kengê hatiye tomarkirinê. Cara êkê em bizanîn bo xelkê me yê Kurdistanê ku nexşa belavbîna vê taya vê peta taya xûnberbûnê li Iraqê hatiye guhorîn. Li 1970 yê ev petayeyê hatî tomarkirinê li Iraqê û li 2018 pêla êkeyê dest pê kirî û heta nûke 2023 yê ya berdewam e. Ya em hemiya bizanîn giringtir çû ev peta henê cara êkê li parêzgehê başûra Iraqê hat bîne belavkirin, belê wirde wirde yê hatîn gehiştîne parêzgehê nawerasta Iraqê û bedaxewe nûke nexşê hatî guhorîn bo parêzgeha parêzgehê Herêma Kurdistanê. Baş e. Xala êkê ev e. Xala duê em bizanîn heker em bêne ser rênmayên zanistî yê di belavbûna vê petayê û egerê vê petayê em bizanîn ku rêka serekî bo nehêlana belavbîna vê petayê xweparêstin e, xweparêstin e, xweparêstin e. Ji ber eger ku ev petaya kujek ew rêja Çawa xweparêzin doktor? 60 sedê kujekiya wê yê Belê. Cara êkê min divêt ez wan pê zanîna bêjim. Ev vay ev vayrusa peta xwîna ta tayê xwîberbûnê ku ji mekî vayrusê ne. Kontrol kirina van vayrusa zor zor ya zehmet e. Ew êk. Ya di wê hîç vaksîn nîne dijê van vayrusa wextî tûjî ejala dibin an tûjî nexweşa dibin. Û ev dermanê têne bi kar kirkirinê ew ê cenabê wezîrî gotîn ew ê di herêma Kurdistanê hatîn Xwe çaresereke serekî nîne, bes bo kêmkirina êş û belavbûna vê xwînberbûnê ye. Çiko ev e ne ya serekî ye bo binbirkirina vê êşê. Û taybet eger ev nîşanê di vê xwînberbûnê li dimahîkê hatine dîtin, rêja mirinê dibite 60 sedî. Ya dî ku rêja serekî bo kontrolkirina vektorê eger lêborî ve doktor lêborî ve eger tu te behsê ku wê petayekê wê nexweşî kir ku zêdetir vayrûsî ye wate metirsiya wê zêdetir e eger mîkrobî bitin ku kontrola wê bihête kirin. Çi bihête kirin baş e. Zêdebarî wan rêkarên ku Wezareta Tenduristî kar tîne. Belê wekî min gotî ku belê. Belê, belê, wekî min gotî kontrolkirina vê petayê gelek bi zehmet e, ne bes li Iraqê û Herêma Kurdistanê, li dewletê dormandorî me ji ber hindek egerê zanistîn ku egerê serekî ku ji mekî vayrusan e, ev vayrusê tenê hîç vaksîn dijê wê nînin, ev e ê ku ya duwê jî kontrolkirina vektera ku vê vayrusê vediguhêzit ji ejelan bo ajalan an ji ejelan bo Bo beşeran ew jî ya bi zehmet e, çunku divêt ev ajalê tenê berdewam her 24 her 14 roja bêne şîştin bi vî dermanê taybet ve, ew jî hikûmeta federalî bi taybet wezareta geştûgalê evî dermanê kîmyayî bo van cûtyaran û bo van ajalên xêwkirina berdewam peyda nakitin û kêmbînê de ne û her wesa nuqteka xaleka dî ya serekî ye Ku jimarek ji van ejalên tûj bîn, hîç nîşanê di vê nexweşiyê lê nînin. Divê çêbit tu wî ejalî, goştê wî ejalî werbigrî an çareseriyê ser wî ejalî û hîç nîşan lê nînin. Fe li vê dirkê em dê zivirîne carek dî bo ew xalên Wezareta Saxlemiyê berdewam belave dikin ew ew jî çawa dê serederiyê li gel van. Ajalan kîn wekî tu ajalan xêw bikî, bi taybet ew kesên van ajalana xêw dikin divên xweparistineka berdewam hebin û ew kesên van ajalana li qesebxana sercê dikin ev ê tenê jî divên berdewam xwe rênmayên xweparistinê bi kar bînin de em bişên belav bikin. Baş e diktor serjêkirina van ajalan tenê li ser birxaneyan bide eger ku kêmbûn û kontrolkirina wê wê çendê? Belê. Belê ev egerekî serekî ye lewra em dibînîn li dewletê ti pêşkeftî wekî Emerîka û Ewropa ne ku ev vayruse nîne ev vayruseyê hey bes kês nayêne tomarkirin çunku ev sercêkirin bi taybet yê li van ciha têne kirin ne bi ji derveyî van ciha bêne kirin li ber hindê ku tomarkirina wana nîne eksî Herêma Kurdistanê an hindek dewletê me em dibêjin ku wekî komelayetî bi taybet Li cejne her êkê dê pezakê ajalekê îne deng te ber dergê xwe, li vê dikê ser cê kitûn dê bi te egera belav bî navê petayê. Her çende te te amaje pê xalekê kir ya giring ku ew ajalê tûşî vê vî vayrûsî dibitin çi nîşan lê diyar nakin eve jî xaleka metirsî ye. Baş e demê vediguhêztin bo mirovî ew metirsiya wê çend e demê ku nexweş tûş dibitin dem mebesta min ku bû metirsiya mirinê. Belê, di nêzîkî hefteyekê heta du hefteya de nîşan derdikevin û nîşanê serekî ku ta ye, piştî hingê ku dibînin zevlak û leşê mirovî nexweş dibit û piştî hingê dibite dilrabîn û piştî hingê merhela an qonaxa dumahîkê ew e ya xwînberbûyînê heke gihişte wê merhelê li vê dirkê ku çareserî zor zehmet dikevitin eger bi taybet rojê ewlîka bête nîşankirin. Û ku li vê dirkê rêja mirinê kêm dibitin û heger hate qonaxa duwê û ya xwînberbûnê rêja mirinê digehte 60 sedê yan zêdetir û noke rêja mirinê li Iraqê li Kurdistanê giheştê 18 sedê fe eve rêjeka metirsî ye lewra ji em dibêjin li malê bo xêzanêt me Serederiyeka taybet li gel vî goştî bête kirinê, bikarînana lapka û her wesa kelandina vî goştî çiko ev vayrûsê henê li dereca 50 heta şêstê dimiritin, eger kêmtir ji vê dereceyê bitin, dimînit ev vayrûse bimînit di nav wî goştî de û bibite egerê belavbîna vê nexweşiyê. Baş e diktor tinê pisyareka tir jî ku ew ajelên yên ku ew hilgirê vê vayrûsê tinê ew pê hilgirê pê tê mirin yan jî ajelên dîtir jî? Ne ne hemî cûrêt ajala vî vayrûsî belave dikin bes bi taybet li nik me ev ajalê hene çi ku ajalê serekî ne yê em bi kar tînin bo wergirtina goştî û xaleka dî jî min divêt ez bibînim rêjeka kêm ji vê petayê jî her wesa belav bi rêka wergirtina şîrê van ajalan directly bê ku bête pasteurization û bê kelandin. Ev vayrûse her di vî şîrî de jî derbaz dibitin. Li vê dirkê jî fedbite egera ew kesên van peza bi xêw dikin an bi taybet şivanê di me vî şîrî êk rast vexwin bibine egerê tûjbîna vê petayê. Baş e jêderê vê nexweşiyê çi ye diktor? Her çende seranserî Iraqê ye belê jêderê wê ji kî ve ye? Jêderê vê nexweşiyê kujmekî vayrûsan e. Belê, cara êkê ev vayrûsê hene yê hatî dîtin li 1940 lê li Gizîrta Grîmya we dibêjinê Cezîret el Qirin ewa li noke li navbeyna Ukranya û Rûsye de piştî hingê li sala 1960 cara êkê hate dîtin li Kongo ji ber hindê em dibêjinê Crimean Congo Fever û piştî hingê ji wêrê belav bî. Egerê vê kujmekî vayrûsan e, mecmûekî xêzanan e, Bi taybet xêzana Bîurlavayrize ewa ya serekî ye ya vê belave dikitin û her wesa ku ji me kiş ev mêş xwînê di mêştinê jî belave dikin bi taybet êke êke serekî li wan e ewa li Iraqê ye belave dibêjin Haylînomanas eve ye ku dibite jêderê serekî bo belavkirina Baş. vê vayrûsê ji ejelan bo ejelan ji ejelan Tamam. bo Doktor, beşeran. dema ku goştê vî ajelî însan bixutin Di pileya çendê de germkirina goştî bi şêwekê gelek baş nabite eger ku kêmbûna an kuştina vî vayrûsî jî. Belê em li vêrî diêne du tiştê serekî wekî cenabê te gotî. Axlebe xelkê me nûke derdikeve vî goştî bijêrin. Em li sehkînê bijartina vî goştê sor e bi taybet eger ew nîne tu sedê sed vî goştî vî vayrûsî di vî goştî de bikujî. Bi taybet heke neête baş bijartin. Fel lewra ku baştir tişt bo wergirtina vî goştî, kelandina goştî ye. Ji dereca şêstê û ser da bitin ka da hîç egerê mana vî vayrûsî di nav vî goştî de nemînitin. Baş e. Doktor pisyara min a dawiyê ye. Eger em bên behs kên ew îlac û ew wesfatê ku bi kar tînin û çi Wezareta Tenduristiya Iraqê yan ya herêmê yan ya cîhanê bi şêwekî giştî ew çi ne ku bi kar tînin ku rêjeya ya nexweşî ku tûşî mirinê bibitin û çareser bibitin demê vediguhêzitin bo nexweşxanê ew Belê, nexweş. ew hin belê hindek kujmêt antîvirus in dermanê dijî vayrusî ne bi kar tînin Ku da kêm bikin rêja belavbûna vê vayrûsê di nav xwînê de, bes bo xwe ev dermanê tebo hindek dijî di hindek vayrûsê dijî bi kar tînin. Feneyê serekî ye dijî vê petayê an vî vayrûsî bi taybet. Û her wesa hindek meselen sistemê menaî bergiriyê wî zêde dikin û her wesa têr av dikin leşê wan a û eger xwîn gelek biçit vê xwînê tewîz dikin bi rêka danana xwînê. Eve rêjî serekî ne û destpêkê ne. Û ev ev wergir ev rênmayê tenê û vê çareseriyê bi taybet eva nûke li Herêma Kurdistanê û nexweşxaneyê me tête kirin bi sopasî bi Wezareta Saxlemî ya me ve ku rêjeka baş em dibînîn ku meselen jimara tûşbûan çend bîne li Herêma Kurdistanê û ew kesê dimirî jî çend çend bîne li Herêma Kurdistanê. Bes eger nexweş bi dimahîkê giheşte nexweşxanê Di qonaxa duwê de bit ewa xwîn berbûn bit, li vê dê rêja mirinê digehte 60 sedê heta 70 sedê û hîç çareseriyek feyda nakit. Û metirsîdar e jî. Profesor Doktor Hîşam Yûsif pisporê nexweşiyên vegir û vayrusan zor zor spas bo amadebûna te û van ronkirina.